Endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriya Hesen Remzî ji bo navçeya Aram da zanîn ku Encûmena Nîştîmaniya Kurdî li Sûrî nerîna wê cuda ye wê derbarê de û divê di bin serpiriştariyeke navdewletî de were avakirin garantiya parastina mafên miletê Kurd jî tê de hebe. Endamê Komîta Navendî ya PDKS'ê her wiha got, Wê rola Encûmena Nîştîmaniya Kurdî û beşdarbûna wê di rêveberiya navçeya Aram de hebe eger hat avakirin û nerîna wê jî heye ji bo mijara navçeya Aram. Piştî biryara Serokê Amerîka derbarê vê navçeyê de êdî ev mijar di rojevê de bû cihê danûstandin û şiroveyan û şandayê Serokê Amerîka yê taybet ji bo Sûriyê James Jeffrey dest kirin bi peywendî û têkiliyan bi pêkhateyên deverê re. Û bi taybetî jî dewleta Tirkiyê ku roleke wê berçav di Sûriyê de heye, ew jî ji ber cihê wê yê siyasî û hebûna wê mîna hêzekê di hevgirtina Atlasî de. Serkirdeyê PDKS'ê eşkere kir ku Amerîka rij de li ser avakirina navçeya aram, ew jî li gor berjewendiyên xwe yên siyasî, lewma bi berdewamî têkilî û peywendiyê siyasî bi alî û pêkhateyên deverê re dike. Her li gor gotarên şandeyê Amerîkî wê çi rola PYD'ê di rêveberiya navçeya aram de nebe û wê ji rêveberiya wê werin dûrxistin. Remzî da zanîn ku piştî hevdîtinên Enekesê û hevpeymaniyê û şandeyê Amerîkî tekezî li ser parastina deverê hat kirin û dûrxistina metirsiya terorê ji deverê û binpêkirina bingehên wê û herwiha berdewamiya têkiliyên diplomasî û rola encûmanê û beşdariya wê di rêveberiyê de. Ji ber ku Enekesê karîbû roleke giring siyasî li ser astê navdewletî û herêmî bibîne û ji xwe cemawerekî wê berfireh heye. Endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye û berpirsê ragihandina encûmenê Hesen Remzî ji bo malpera partiyê zelal kir ku nerîna Enekesê derbarê çaweniya avakirina navçeya aram di bin serpereştiyeke navdewletî de û garantî û parastina mafê miletê Kurd heye û zelal e çi aliyê siyasî û rêveberî û leşkerî be bi beşdarbûna hemî pêkhateyên deverê be. Bê ku çi alî were dûrxistin û li gor dîd û xwestega miletê deverê be.